تەوی دەرباسبوونا زێدەتر ji 10 rojan li ser revandina endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Serokê Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye Hesên İbiş û zêdetir ji heftiyekê ji revandina endamê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye Mihemed Elî Rîda li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê grûpên çekdar ve. Li hîn jî çarenivîsa herdû girtiyên navborî nediyar e û tu agahî li ser wan tune ne. Di 31 meha Adarê grûpên çekdarê Serokê Enekesê li Efrînê Hesên İbiş û endamê Enekesê Mihemed Elî Rîda li Efrînê revandin û piştre bi rojekê Mihemed Elî Rîda bê kefalet serbest hate berdan. Lê piştî wê bi çend rojan ango di 33 meha çaran careke din Mihemed Elî Rîda ji aliyê grûpên çekdar ve hate revandine. Tevî hewlên berdewam ji aliyê malbatên navborî ve ji bo diyarkirina çarenivîsa wan lê grûpên çekdar li ser mana wan herdû girtiyên navborî di zindanên xwe de rijdin û tanha sedemên ku li ser hatine revandin nehatine xuyakirin. Ji bilê şermezarkirina welatî û siyasetmedaran ji revandina wan re Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di du daxuyaniyên cuda de revandina Hesên İbiş û Mihemed Elî Rîda şermezarkirin û xwestin di zûtirîn dem de serbest werin berdane. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji destpêka derbasbûna grûpên çekdar ji Efrînê ji bilî kuştin, tehrîbkirin û guhertina demografîya wê herdem welatiyên Kurd yên resen rastî revandinê tên û tanha tu sînor ji wan re nehatiye dayîne û herdem banga derxistina wan grûpan û vegera aramî û ewlehiyê ji bo herêmê têkirin.